Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê El-Waqîa. Waqîa ew jî navekî ji navê qiyametê ye. Mana ku ewa ku wê biqewimê wê çê bibê yanî ku qiyamet e. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm a. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, çi misliman be, çi kafir be, çi însan be, çi heywan be, çi şeytan be, çi cin be, çi meleket be ferq nake. Lê Ar-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li bawermenda dike û rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Îza weqe'etil waqî'e. Wexta ku qewimî ewa ku wê qewimê yanî qiyamet. Wextê ku qiyamet rabû. Leyse lî weq'etiha kazîbe. Ji çêbûna wê re ti şexsekî ku wê li virê biqulbênî niyamê nîne. Weke ku di dinyayê de bawer nedikirin, red dikirin, înkar dikirin ku qiyamet narabê. Û êdî gava qewimî kes nabê wela vira. De êdî ev qiyamet wextê ku qewimî xafîzatun rafîatun hineka rezîl û riswa dike kêm dike yanî wa dike cehenemê de û hineka jî bilind dike dereceyê wa yanî wa dike cennetê de. Yanî qiyamet Rezîlbûna hineka eşkere dike û bilindbûna dereceyê hineka jî ji me re eşkere dike. Hineka dike cehenemê de agir de ava kêmbûna wa xuya bû û hineka jî dike cenetê de ava rutba wa jî bilind dike. Êdî ev qiyamet wê kengî qewimê? Îza ruccetil ardu recca, wextê ku erd heja bi wê hejandina xwe ya ecêb, xwe ya dijwar. We bussetil cîbalu bessa, û çiya ji felişîn hûr û hêran bûn. Wilo weke arvan weke tozê lê hatin. Fekanet hebaen munbessa, dibê tozeke ku li ber bayê diçê. Ve kuntum ezwacen selase û gelî mirova di wê roja qiyametê de hûn dibine sê sinif. Însan dibine sê sinif. Fe eshabul meymenetî sinifik jê xwediyê Rastê na ê ku deftera kaxeza kaxeza emelê wa bi destê rastê dikeve destê wa de. Ma eshabul meymene xwediyê kaxeza rastê çi ne? Yanî ev qîmet didê wan. Ve ashabul meş'emeti û yek jî xwediyê milê çepê yanî ê ku kaxeza emelê wa dikeve destê çepê de. Avana jî Ê cehenemî ne. Ê ku kaxeza we kete destê rastê de ew dikevine cenetê de û ê ku kaxeza we bikeve destê çepê de ew diçine cehenemê. Û wessabîqûne ssabîqûn û ew ê ku dane pêş di xêra de ewana al pêş in yanî ku pêxember in. Haûlaîkel muqerrebûn ewana têne nêzîkkirin. Fî cennatin neîm di nava baxçê xwedî nîmet de. Sulletun minel ewwelîn cemaetek ji ê berê ne, ji va ummetê berê ne. Ve qelîlun minel axirîn û hindik jî ji vayê ummeta Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Ala sururun mewzûneh li ser wan doşekê ku hatine hûnandin bi zêr û zîv wan texta bi zêr û zîv hatine çêkirin. Û muttekîîne eleyha li ser wa textê ji zêr û zîv a paldayîna û muteqabilîn berê wa li hev a. Ehlê cenetê tu carî pişta wan nakeve hev. Her tim berê wa li hev a. Avana ehlê cenetê her tim berê wa li heva li ser wa textê zêr û zîv ela sirorin li ser wan textê mewzûnetin ku hatine hûnandin bi zêr û zîv û muttekiîne eleyha a li serê paldayîna û muteqabilîn berê wa li hev a. Yetûfû aleyhim bi ser wan de digerin. Yetûfû aleyhim li ser wa digerin wildanun hinek zarok muxelledun her tim bi zarokatî dimênin. Yanî mezin nabin. Hinek zarokê cenetê de ne, pîr nabin. Awan zaroka xizmetê ji wan re dikin. Êdî digerin li ser wan bî ekwabin bi qedeha, qedehê bê çimbin. Mesela ev qedeh çimbinê wê heye, ne no? Çimbinê wê. Êdî qedehê cenetê a bê çimbin in. Hemû dever. Wa ebarîqa û bi misîna êdî misîn êdî yê teyî çimbil. Çimbilê misîn hene. Û we kasin û qedehê tije eraq min meîn ji ava meînê ew jî kehnîka eraqê ye diherikê di cenetê de ti carî qut nabê. Êdî bi wê eraqa cenetê la yusaddiûne enha we la yunzîfûn yanî serê wan nayêşê û gotin motinê pîs ji wa çê nabin û serêşayî ji wa çê nabê. Aqlê wa bi serê wa çê nabê. Aqlê wa serê wa naçê. Erê ne serê wa têşê û ne serxweş dibin ne aqilê wa diçê. Wa fakiyatin mimma yetexeyyerûn û fêkiyê ku bixwazin ji wa re heye di wa ceneta de. Wa lehmî teyrin mimma yeştehûn û goştê teyra ê ku dilê wa heriyê de. Yanî dilê wa herê kîjan goştî li ber wa hazir a. Wa hûrun îynun û pîrekna ku reşatiya çavê wa tam reş a û spîtayiya wa tam spî ya û çavê wa gir in, hûrul eyn. Çima dibê hûrul eyn? Ji wa pîrekê cennetê re tê gotin hûrî eyn. Hûrul eyn. Hûrun eynun. Hûr yanî çavê wa reşatiya wa tam reş a, spîtayiya wa tam spî ya û çavê wa wilo gir in. Keemsal lu'lu'il meknûn evan hûriya weke wa lu'lu'ê ku hatine veşartin têne parastin di qotîka xwe de, di kîsikê xwe de. Cezaan bîma kanû ye'melûn ev cezayê bi sebeb wî tiştê ku îtaat û teslîmiyeta ku di dinyayê de dikirin. La yesmi'ûne fîha ehlê cenetê di cenetê de nabihîzin lexwen Tiştê fehş û çepel û beredayî pîs kelevajî wela tesîm û tiştê ku mo pê gunehkar bibê. Ev tiştê ku mo pê bêşê pîs û beredayî nabihîzin. Îlla qîlen selamen selama Îlla ji gotina selam selam pê va ew ê be selamu aleykum ew ê be selamu aleykum. Ji selamê pê ve tiştekî dî nabihîzin. Ve eshabul yemîn ma eshabul yemîn Hevalê rastê ê ku kaxeza emelê wa bi destê rastê dikeve tê ji wa re ma ew kîn in. Fî sidrin di binê wê darê de ne dareke cenetê ya mexzûd dareke ku bê stirî ya. Ve telhin menzûd û wan darê xurma ê mûza darê mûza golo serî heya binî werşîna. Ve zillin memdûd û seheke ku dewamiya seheke ku berdewam dike. Ve ma'in meskûb û ew ava ku di herikê dayîn. Ve fakihetin kesîre û gelek fêkî ji wa re hene, we fakihetin kesîra. Û gelek fêkî ji wa re hene. La meqtûatin ew fêkî ti zemanî qut nabin, wela memnûa û ji ser wa nayêne menekirin. We furûşin merfûa û hinek doşekê bilind li ser texta. Înna enşe'nahunne înşaen me van hûrl'eyna me wilo di cenetê de çêkiriya. Ne ku yanî welidîne yanî ji dê û bavna çêbûne na. Pîrekê cenetê ev hûrî ne weke pîrekê dinyayê ku ji dê û bavekî çêbûne. Evane wilo me înşa kirina û fece'elnahunne ebkaren Ma wa kiriya her tim qîz in, keç in. Çiqa yanî mêrê wa têkiliyê bi wa re bike dîsa dibine qîz û dibine keç. Yanî ji keçanî, ji qîzanî nakevin. Êş ew bi wa re çênabê. Û uruben û her tim têne hejêkirin bal mêrê xwe va. Yanî mêrê wa hej wa dikê. Û etraben salê wa jî hemû weke hev in. Yek ji yekê ne meztir û piçûktir a. Salê hemû wa weke hev in. Ev horiyê cenetê hemû weke hev in. Yek ji yekê ne meztir û piçûktir a. Li ashabil yemîn avana ji xwediyê kaxizê rastê re na. Me wa peyde kiriya, me va hûril eyna, me ji kê re ha înşa kiriya, çê kiriya, ê ku kaxeza emelê wa bi destê rastê werê ji wa re. Sulletun minel ewwelîn Cemaetek ji ê mûmetê berê digihêne va avana eshabul yemîn in. We sulletun minel axirîn û cemaetek ji ê va umetê dawî yanî umeta Muhammed aleyhisselatu vesselam. Avana hevalê cennetê. We eshabu şîmal îdî hevalê destê çepê. Ê ku kaxeza wa bi milê çepê dikeve destê wa de. Ma eshabul cehîm ma eshabu şîmal xwediyê çepê kîn in. Fî semûmin, ew di bayekî germ, di bin bayê agirê cehenemê de wilo bayekî kelandî, weke te dît gava tenûr agirek pê dikeve, ew hilma tenûrê bayekî wilo germ didê. We hemîm û aveke kelandî ya. Ewana hevalê milê çepê ê ku kaxeza wa bi destê çepê bikeve destê wa de, Ew di nav agirê de bayekî wilo kelandî de ne û di nav ava germ de ne. We zillin min yehmûm û di bin seha duwê agirê cehenemê de ya. La barîdin lê belê ev sih, ev seha cehenemê ne seheke hînik a wela wela kerîm û ne seheke xweş a. Innehum avan kafira, avanê ku kaxeza wa bi destê çepê dikeve destê wa de, kanû qeble zalîka, beriya niha yanî di dinyayê de mutrifîn a bitir bûn, a di nav keyf û zewqê de bûn, taat û îbadet ji Allah Teala re nedikirin, xwe bi îbadetê Allah Teala xwe nediteavandin. Û kanû hebûn yusirrûne alel hinsil azîm û li ser wî gunehê mezin yanî li ser şirkê dewam dikirin. Û kanû û hebûn avana va kafira yeqûlûne digotin, E îzâ mitna we kunna torab ma wextê ku em mirin û em bûne ax. Ve îzamen em bûne hestî û rizîn. A inna lemeb'ûsûn. Ma qey em ê wene saxkirin careke dî? Yanî no, em sax nabin. Awa abaûne el-ewwelûn. Ma bavê me yî berê. Yanî ew jî sax bin. Qul tu bêje innel ewwelîne wel axirîn. Ê berê jî û yê piştre jî. Lemecmû'ûn hemû wê kom bibin île mîqatî yewmîn me'lûm. Di wextê rojeke me'lûm de yanî di roja qiyametê de. Suma peyre innekum hûn eyyuha zallûn. Hey wanê ku hûn jiriya min, jiriya heq ya Îslamê hûn dûr ketina. El mukezzîbûn, ku we pêxemberê min û kîtaba min we li virêt quliban. Li akîlûne hûn ê bixwin min şecerin min zeqûm, hûn ê ji darekê yanî dara ziqûmê hûn ê bixwin. Femalîûne minel butûn, Hûn ê ûrê xwe zikê xwe pê dagirin. Piştra feşarîbûne eleyhî minel hemîm hûn ê bi ser de ava kelandî ya cehenemê hûn ê vexwin. Feşarîbûne şurbel hîm hûn ê vexwin weke vexwarina dewara deviha tî. Tê devihê tî bê çawa divexwin û divexwin û divexwin hûn ê weke wa dewara wê deviha tî hûn ê vexwin. Haza nuzuluhum yewmeddîn. Ev tişta ku ji wan re hatiye hazirkirin ev cezayê wa ya. Di roja cezayê de ev hazirî ji wan re ya. Nehnu xeleqnakum me we xuliqand felewla tuseddîqûn. Ma çima hûn tesdîq nakin? Çima hûn baweriyê bi me û kîtaba me nayênin? Eferaytum ma tumnûn Ka bêjin wê meniya ku hûn dirjênin di malzaroka dayikê de. Eentum texluqûnehu Hûn wê meniyê dixuliqênin û dikine însan û dikine zarok. Em nehnul xalîqûn yan em dixuliqênin tilopek menî, tilopek av 40 rojî dimênê bi avîtî, piştre dibê av û xwîn 40 rojî îdî, piştre dibê qetek goşt, piştî qetek goşt 40 rojî dibê hestî, îskelet, piştre em goşt lê dikin. Kî ji we çêdikê? Em dixuliqênin. Nehnu qedderna beynekumul mewta Me mirin di nav we de teqdîr kiriya. Wa ma nehnu bimesbûqîn û nikarin xwe ji nav lepê me xilas bikin. Û nikarin xwe xilas bikin li ser çi? Ala en nubeddile ku em bigerênin emsalekum yanî em û bibine hilakê û hineke weke we bênin. Ve nunşiyekum û em ê we bixulqênin fîma la te'lemûn di hinek şeklê ku hûn nizanin de em karin we bixulqênin. Ve leqed elîmtumun neş'etel ûlâ we çêkirina ewil we zanîbû cara ewil bê me çilo we çêkir di mal zaroka dayikê de ji tilopek av. Em kanin cara di dua piştî mirinê we dîse sax bikin. Felewla tezekkerûn. Çima hûn îbret nagirin? Çima hûn ji vê nakê ders û îbretê nastênin? Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Derseke dî înşallah em ê sûretê El-Waqi'a xilas bikin. Bimên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Gola bê alemî.